Bînerên hêja niha em li bajarê Hesekê ne. Xelkên kantona Cizîrê berê xwe dane Hesekê da ku moralê şervanên xwe bilind bikin û palpiştiya xwe ji bo wan bidin nîşandan. Niha yek ji wan dayikan li gel min e. Yadê hûn hatine Hesekê hûn dixwazin çi peyamê ji vê derê bidin? Em hatin piştgiriya qeweta xwe bigirin û em deja axa xwe naqerin. Heta nuqta xwîna me hebê ber dijmin hemû zanîbin Kurdistan, Kurdistan, Kurdistan û her çarperçe bûnin yek bi izna Xwedê dest dikin û em dej hev naqerin û em dej qeweta xwe qesedê ebeden naqerin. Bijî, bijî ji te re. Bînerên hêja niha rewş li Hesekê çûn û hatin normal e, çûn û hatin weke berê ye hûn di dîmenan de dibînin. Niha xelkên kantona Cizîrê bi taybetî xelkên bajarê Qamişlo, Amûdê, Til Temirê Digihêjin bajarê Hesekê û wê li nava bajar torekê bavêjin û wê moral bidin şervanên ku îro di nava Hesekê û çeperên şer de li ber xwe didin.